PKK li piş şewatana bazarên Duhokê Hewlêr û Kerkûkê ye. Wezareta Navxweya Iraqê îro desteserkirina tawanbarên şewatên bazarên Herêma Kurdistanê ragihand û got PKK ev bazar şewatandine. Berdevkê Wezareta Navxweya Iraqê û şaneya ewlehiyê Miqtat Mîrî îro roja duşembê yekî tîrmeha 2024 de di konferansekê rojnamevanî de got ew kesên ku bi tuhmeta şewatanina bazarên Hewlêrê, Duhok û Kerkûkê û deverên din yên Herêma Kurdistanê hatine girtin endamên PKK ne. Her wiha destnîşan kir sê kes hatine desteserkirin. Du jê endamên yêkeya heftê û her wiha di ji terora Silêmaniyê yên serbiyênekê venew. û got wan li Qendîlê û Silêmaniyê perwerde dîtiye û peywendî bi PKK re heye. Berdevkê Wezareta Navxweya Iraqê amaje bi wan şewatan da û got dawiya 2023 û destpêka 2024 agir bi bazarên Kerkûkê, Duhok û Hewlêrê ket. Ev yek nîşane bûn ku hinek torên xeter li pişt wan bûyeran hene. Wezareta Navxweya Iraqê sê tuhmetbarên ku çavên wan girêdayî bûn anîn pêşiya kamerayan û Miqtat Mîrî got ew endamên komeke tirsinakên ku girêdayî PKK ne û ew ji şewatan berpirsin. Navên du ji wana wiha ye. Huner Fexreddîn Ehmed berpirsê çalakiyên terorî PKK li Kurdistanê û karmendê yêkeya heftê ye. Mihemed Necat Hesen efser li dijî terora Silêmaniyê û ji hêla PKK ve hatiye perwerdekirin. Berdevkê Wezaretê her wiha got operasyona girtinê bi hemahengiyekê bilind hatiye encamdan. Ji ber ku du ji tuhmetbaran li parêzgeha Kerkûkê û tuhmetbarek din jî li parêzgeha Diyaleyê hatiye girtin. Di berdewamiya axaftina xwe da berdevkê Wezaretê wiha got piştî şewatên li Kerkûk, Duhok û Hewlêrê bi serpereştiya Serokwezîr Mihemed Şia Sudanî û Wezîrê Navxwe Abdulhamîd El-Şemarî tîmek hat avakirin. Wî got şewat bi awayekî ku zehmet were dîtin hatiye pêkirin. Ev jî bi danîna culekê hevîrî di sindoqê şîrîniyê de ku rasterast şewatê çê nake belkî piştî saetan ew hevîr dişewita û bûyer diqewime. Amaje bi wêyekê kir tîmê karî îşaretên tewanê dest bixew û bi operasyonekê kesên ku têda bûn girtin û îfadeyên wan yên mikur hatin tomarkirin. Berdevkê Wezaretê her wiha baş kişand ku materyalên kîmyawî di destê wan de hatin girtin ku wan pîlan dikir hinek bazar û cihên din jî bişewitînin. Li gorî îtirafên wan kesan wan pîlan dikir ku du welatên cîranên Iraqê jî bikin armanc. Her wiha xeta veguhasina petrola Ceyhanê jî. Berdevkê Wezareta Navxweya Iraqê Miqtat Mîrî eşkere kir ku wan pîlan dikir bazarên bajarê Sedir, Sorce û hinek deverên din bikin armanc. Her wiha xetên veguhasina elektrîkê li Hewlêrê jî bikin armanc. Girêdayî mijarê bi rêveberê giştiyê Dîwana Wezareta Navxweya Herêma Kurdistanê Hêmin Mîranî li heman konferansê axivî got armanca wan agiran têkbirina aboriya xelkê û her wiha xisargihandina nan û qûtê xelkê ye. Dixwazin bi vê awayî peywendiyên xelkê û hikûmetê xerab bikin û xelkê ji hikûmetê aciz bikin. Mîranî got gunehbar ji aliyê PKK ve li Tirkiye, Sûriye û Qendîlê, Kifrî û Sengeserê hatine perwerdekirin û armanca wan ew e ku aramiya Kurdistanê û Iraqê têk bimin. Planê wan yên gelekî metirsîdar hebûn ku gurzekî kujer li aboriya Kurdistanê bidin. Ji dehê cotmeha sala 2023 bûyerên şewatên bazaran li Herêma Kurdistanê dest pê kiribûn. Yekem car şewata bazarê Türkûmanan li Kerkûkê derket. Piştre li sibata 2024 şewata bazarê Lengê yê Hewlêrê ku bi bazarê destê duyem tê naskirin çêbû. Piştre sûka Çelê ya Duhokê ku sûkekê herî bi nav û deng û pirî qelebalîqa hat şewatandin. Ev rêze şewatên li bajarên cuda yên Kurdistanê derketin gumanekî mezin çêkirin. Ewil berpirsyariya tevahiya wan şewatan bo rêxistina ehdî millî çûn. Piştre derket holê ku PKK encamderê serekeyê wan bûyerên qirêje.